Di sih rojî de bêhtir ji sih bûyerên girtinê û 105 binpêkirinan li Efrîna Rojavayê Kurdistanê tên tomarkirin. Rawangeha Sûriyayî ya mafên mirovan, rapora meha Gulana Borî ya sûç û tawanên peyayên Tirkiyeyê dagirker ên li Efrînê belav kir. Li gor wê 33 kes ji wan zarokek û 3 jin ketin zindanên Tirkiyeyê û li beramber dayîna fidyeyê tenê 3 kes hatine serbestkirin. Li tanişta vê yekê li jêr gefa çekê 16 erdên şêniyên resen hatin desteserkirin û bi erzanî bo dagirkerên ji bajarên din ên Sûriyeyê hatine firotin. Her wekî peyayên Tirkiyeyê bi darê zorê destdanîn ser 15 xaniyên koçberên Efrînê û firotin dagirkeran. Bûyerên diziyê bi destê komikên Tirkiyeyê rûdan. Yek ji wan çekdarên El Hemzat derdikevin pêşberî şêniyekî û $3,000 Amerîkayî jê didizin. Rewangehê eşkere kir ku komikên Tirkiyeyê 3 deverên şûnwarî, girê Hesen Nasirê, girê Qestelê û girê Qirbê bi beldozeran rûxandin. Destdirêjiyê li 2 zarokan dikin. Di meha Gulanê de çekdarên El Emşatê û yên Ceyş El İslamî destdirêjî li 2 zarokên bi temenên 10 û 16 saliyê kirin û jiyanê di çavê wan de tarî dikin. Hengî xwepêşandanên mezin li hundirê Efrînê hatin li darxistin, lê sûcdar nehatin darizandin. Her wiha pêxwasên Enqereyê îşkence li pênc şêniyan kir û yek birin halê mirinê. Ji roja pêşî ya meha Gulanê de bêtir ji 2200 darên şêniyan hatine birîn û şewitandin û gelek erdên wan jî hatine desteserkirin. Ji roja ku Efrîn hatiye dagirkirin roj bi roj, pileya binpêkirin û nebûna aramî û ewlekariyê bilind dibe û rojek bêy binpêkirin an teqînekê derbas nabe. Bi nêrîna te tevî pêşkêşkirina ewqas belgeyan çima civaka navdewletî bêdenge nêrîna xwe bi me re parve bike.